Qanatê Kurdo di sala 1909 da wek Kurdekî Êzidî li Dîgora Qersê li gundê Sûsizê ji dayik dibe. Di salên Şerê Cîhanê yê Yekemîn de malbata Qanadê Kurdo jî mîna bi hezaran malbatên Kurd ên Êzidî welatê xwe, warên bav û kalê xwe dihêlin, ji zilma Roma Reş koçî Tîblîsa Ermenîstanê dikin. Qanadê Kurdo di piçûkatiya xwe de bavê xwe wenda dike. Diya wî didin mêr. Pismamê wî Reşîd lê xwedî dike. Qanadê Kurdo di sala 1922 diyan de li bajarê Tîblîsê dest bi xwendinê dike. Di sala 1928 an de ji bo xwendinê diçe Lenîngradê, dikeve Fakulteya Karkeran ya Enstîtuya Zimanê Rojhilat. Paşê jî perwerdeya xwe li zanîngeha dîrok, felsefe, ziman, wêje berdewam dike. Li ser kurdnasî û îrannasiyê doktora dike. Di sala 1933 de hêj xwendekarê zanîngehê ye li ser pirsên zimanê kurdî dinivîse û di heman demê de jî di Fakulteya Karkeran de mamostehiya zimanê kurdî dike. Di Şerê Cîhanê ya Duyem de ew bi dil tevlî artêşa sor dibe. Li ser wêrekî û mêrxasiya wî di şer de ew hêjayî xelata Stêrka Sor tê dîtin. Di sala 1959 de beşa Kurdnasiyê ji ya Îrannasiyê tê veqetandin û Qanadê Kurdo dibe serokê beşa Kurdnasiyê. Qanadê Kurdo li ser Kurdnasiyê ji sedan zêdetir gotar û pirtûk weşandiye. Bi pirtûk û gotarên xwe yên zanîst di kurdnasiyê de bûye xîmek girîng. Qanadê Kurdo di sala 1985 an de ji ber nexweşiya pençeşêrê çû ser dilovaniya xwe.